Diyalog hene, şan tên û em bibêjin çûn û hatin heye, lê heta niha li ser rûyê erdê tiştek pêk nehatiye. Hedef wek Bakurê Sûriyê, hedefa sereke wek proja Rêveberiya Xweser, Sîstema Netewa Demokratîk girîng e di hundirê Sûriyê hemiyê de pêk were. Demê tê gotin sîstema le merkezî, gelek welata de sîstema le merkezî heye, Ama sîstema lemerkezî ê di hinek dewleta de pêk hatiye û ê hîro em behsê dikin ê di hundirê Sûriyê de sîstema lemerkezî cuda ye. Sîstema lemerkezî di hundirê Sûriyê de ê pêk were me got mafê hemî netewa ye. Ev jî yek di hundirê hevpeymana a hatiye çêkirin dehê Adarê. Niha ew ê dehê Adarê yek jê agirbest bû. Yanî şer were sekinandin bû. Lê ema ev ê şer nehatî sekinandin kî xera dike? Kî pêk nayne? Îtîfaqek di navberê heta niha jî hiro heta hiro jî li Dêrhefrê êrişê li ser cihê Qesedê hatiye kirin. Şêx Meqsûdê dîsa şer heye, dorpêç heye. Şêx Meqsûdê hemî dorpêçkirin heye. Êrişa li ser Şêx Meqsûdê çêbû. Piştî îtîfaqa dehê Adarê êriş li ser Siwêde çêbû. Êriş li ser Şêx Meqsûd çêbû. Êriş li ser Dêrhafir çêbû. Êriş li Dêrizorê her roj çêdibin. Dêrizorê her roj şer e. Her roj şehadet li Dêrizorê hene. Yanî ev kî xera dike wê demê? Yanî ji milê Bakurê Sûriyê de ye xera dibe lê ama ev ji milê hikûmeta mueqet ê nikaribe vê grûpna zeft bike û vê îtîfaqê pêk bîne ew in e. Îtîfaqa dayê Adarê bi îrada bi îrada gelê Sûriyê bû, bi îrada wek dibêjê rêvebiriya yanî pêkhateyê Sûriyê bû.